Temaşvanên hêja binerin ev li ser riya Zirgan û Tiltemrê derketiye holê. Ev di nava axê de ye. Trêkis ax ji hev xistiye ev mayîneke mezin jiyana xelkê dixe xeteriyê de. Em jî weke aliyên ragihandinê hem weke hişyarî Dibe ku em nêzî wê hatine lê tenê ku em ragihînin ev mayîne xeteriyeke mezin li ser jiyana xelkê çêdike. Hêm ajokarên ku di ser vê riyê diçin tên. Ji bo wê jî em weke hişyariyê radigihînin. Hêm saziyên ku bi vê meselê le eleqedar, hêm ew rêxistinên ku mayînan radikin. Bizanibin di navbera devera Zirgan û Til Temrê de bi dehan mayîn nehatine teqandin. Ev jî mayîneke derketiye holê. Hêviya me heye him ji aliyên hêzên ewlekariya hundirîn him jî ji aliyê saziya rakirina mayînan ji xwe ku ev demeke li milê Esediyê mayînan radike. Binerin mayînên xeternak yên ku xeterê li ser jiyana xelkê çêdike hîn hene. Hêviya me ew e ku bê paqijkirin riya di navbera Zirgan û Til Temrê de riyeke girîng e. Binerin weke vê mayînê ku ana em nêzî wê hatine dibe ku xeter be, kengî biteqe ne diyar e. Ji bo wê tenê weke hişyarî em radigihînin û weke banga me jî ji wan rêxistinên rakirina mayînan ku herî kêm li erkê xwe xwedî derkevin, ev riyên sereke ne, riyên ku xelk tê re derin, mayînên bi vî rengî jiyana xelkê dixe xeter. Ha ji xwe hebin kesên ku bi vî rengî tişta dibînin, mayînên bi vî rengî nêzî wê nebin. Yan tişteke bi vî rengî ev jiyana xelkê dixe xeteriyê, tu nizane kengî bê teqandin û jiyana we bi dawî bike.